Belê bînerên hêja anha ji Dirbêsiyê Diktor Nasir Hecî Mansûr serkirde di tevdemê de bi me re ye. Diktor Nasir êvar baş derem destpêkê dixwazin ji te nas bikin ew fikir yan jî ew ramanên ku ji hêla rêberê PKK ve Abdullah Ocalan li ser rêveberiya xweserî ve hatine pêkanîn gelo ew fikir ew raman çi ne? Berî silav ji te re û ji hemû temaşevanan re. Ez ne serkirdayekî TEV-DEM'ê me bêtir ez endam Mesûlê Bîroya Elaqeta a Desteya Parastinê me. Ez niha ji bo salvegera damezrandina PKK ez ji muhsisê vê fikrê re û ji hemî hevalbendê wê re pîroz dikim û ez ji wan re serkeftinê dixwazim. Niha sîstemê yaxta ev fikrê ke em niha ser dibêjin xweseriya demokratîk hatiye avakirin, aslinde sîstemek yanî fikrek sîstematîk e di hundirê xwe de li gorî hinek pradîgmayên nuh, li gorî hinek esasên nuh ê ke ilmên nuh gihiştiyê yanî çi ilmên civakî yanî sosyolojî çi jî ilmê civateyî din bi tevayî li gorî wê nuh hatî sîstematî yanî hîn bêtir ez dixwazim bêjim ew marksîya lênînî a ge demekê gelek şoreşa dest pê dikir ya jî fikrê qewmî ê ge berî wê wek îdeolojiyekê hatibû kirin gelek şoreş pê hatin kirin îdî Di fikrê Ocalan de ev merhela hanê piçekî hatiye derbaskirin. Ji bo wî hawî jî ji bo avakirin yanî meselê mileta ya heqê mileta ji bo ke çarnûsta xwe bibînin ne tenê dewletek e. Esas esas di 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 vê jiyanê de ne dewlet in esas di jiyanê de civat in. Ji ber wî hawî li ser Avakirina civatê tekinê bêtir ji avakirina dewletekê ne. Yaxuta tunebûna dewletekê nayê wê maneyê ke ew civat ne civak e, ne milet e ya ne netew e ya ne ew e. Ji ber wî awî jî rastiyê, ser rastiyê civatê ge ev civata hanê gelek rengareng e, ne tenê reng e, ne tenê rengek e. Ji bo wî hawî jî di aliyê netewî de, di aliyê nijadperest yanî nijadî de, di aliyê cinsî de, di aliyê sinif û tebeqa de, di aliyê seqafeta de, di aliyê ziman de bi tevayî eva rengareng pev re di hundirê wekheviyekê de karin civatekê çêkin azad bibin. Baş Hinekî bingeha vê fikra hanê ev e. Belê doktor fermo. Yanî bingehê vê fikra ke îro xweseriya demokratîk ser tê avakirin hemî netew, hemî pêkhatiyên civatê. Bi hemî aktorê xwe û faktorê xwe de. Yanî ziman dibe, dîn dibe, nejad dibe, seqafet dibe, taîfe dibe, mezheb dibe, çi dibe bera bibe, di hundirê jiyanek, eyşek mişterek dikarin pevrê jiyan bikin û her kes karibe bigihê heqê xwe. Baş Doktor Nasir yanî te behs kir te got ev raman nêzî fikrê Marksî Lênînî ye. Lê em vê jî ji bêr nekin ku ev fikrê Marksî û Lênînî cihê xwe gelekî di desthilatan de li cîhanê nedît. Nexwazim ku li Yekîtiya Sovyet ev nêrîn pêk hat, paş re têk çû. Li gelek welatên din mîna Korya, mîna Çînê jî ev fikir îro tê rûbirûkirin. Milet jê ne pir razî ye. Ez dixwazim vê yekê zelal bikim, em îro vê fikrê dixwînin, em ne rexneyan lê dikin. Ez hêvî dikim tu vê yekê ango vî rengî pirsa me qebûl bike. Ez baş pirsa te dikim, min negot, şaş hatî fehmkirin. Min negot marksî-lênî, min got marksîzm-lênîzm ya jî ew îdeolojiya netewî a qewmî a ke hebû, Fikrê Ocalan û fikrê xweseriya demokratîk ew derbas kiriye. Ez dixwazim wê bêjim yanî ne marksî-lênînî ye û ne jî fikra qewmî ye û ne jî îdeolojiya dînî ye. Lê tê nêzî wê dema. Îdeolojiyek îtîmadê dide li ser rastiyên civatê ji bo jiyanek mişterek li gorî heqîqeta civatê. Yanî tu civatêke ser wî esasê qewmî Ew xusûsen di Rojhilata Navîn de em binerin ê ge hedaret esasen lê dest pê kiriye. Hemî pêkhatiyê civatê di nav hevdû de karibin jiyan bikin û bigihên azadiya xwe, yanî esil di meseletê de wekhevî ye, esil di meseletê de ev qiyemê kewnî ne, azadî ye, wekhevî ye, pevrijiyankirin e, esil di wê de ne şer e û pêkdadan e û avakirina. Ji ber wê hinek nuqteyê esasî tê de hene. Meselen, fikrê Ocalan de ji bo miletek bigihê heqê xwe nayê wê manê dewletek wî qewmî hebe ya negiyaştî heqê xwe. Na. Heger karîbû civata Kurd azad bikiraya, wê çaxê dêmekî Kurd giyaştin heqê xwe. Heger karibe netewek demokratîk ava bikira, wê çaxê dêmekî Kurd digihên heqê xwe, şert nîne dewlet çêbibe. Di aliyê dewletê de vê dixwazim bêjim. Baş. Ma ne ji mafê Kurda ye ku ev di ser sedsalî di ber doza xwe de xebatê dikin, îro ji nû ve rabin şerekî bikin ji bo avakirina Neteweke demokrat ji hemû pêkhateyên din re ê gund di dîrokê de wan bi xwe jî gelek zirar gihandin Kurdan. Kurd xwedî 50 milyon in çima di rengekî fermî doza parastina mafê wî nayê kirin. Di hundirê vê vî welatî de di hundirê ew çarçoveya ku piştre were avakirin mafê pêkhateyan were parastin bi rengekî demokratîk. Di vir de qenaetê min de piçek xeletî di fehmkirina vê meselê civaka demokratîk de û meselê nerînê heye de û nerînê xweseriya demokratîk di meselê dewletê de heye. Yanî heger dewlet wê çêbibe, heger wê pêşketinê dinyayê di dinyayê de çêbû û pêşketin çêbû û ji Kurda re dewlet çêbû, eslen em ne dijî wî tiştê hanê ne. Encex em çi dixwazin bêjin, ew dewleta qewmewî a ser esasê nijadperestî em wê rast nabînin ji ber Hîç bi dinyayê jî nabiyek, bi pêşketinê dinyayê jî nabiyek û hela hela ji bo Rojhilata Navîn a ke Kurdistan perça kitê de ji wêr jî hînekî proja kine rast e. Lakin wexta ke zirûf çêbûn ya xwta hatin xuliqandin Kurd bûn dewlet jî wê çaxê Kurd wê kar bikin ne ji bo tek dewlet yanî dewleta tek ziman, tek dîn, tek beyreq, tek nizam çi, tek niza çi, na, wê kar bikin ji bo hemî van pêkhatiyê hanê. Yanî heger Kurd bûn dewlet nayê wê manê azad bûn. Encex civata Kurdî azad bibe heta em bêjin Kurd azad bûn. Encex civata Kurdî azad bibe wekhevî jiyanî û jiyanek wekhevî çêbibe mere karibê ji Kurd giyaştin heqê xwe. Mesele di wir de ye yoxsa ne mesela reftkirina dewletê yê kulî ye na. Bes dewlet ne proja me dawiyê ye. Berê meselen di hemî welatê bindest de avakirina dewletek qewmî hedefa dawiyê bû. Em dibêjin ev ne wa ye, a me hedefa me dawî avakirina civatek demokratîk hemî pêkhatiyê wê pêvir pevir jiyan bikin. Baş doktor vê pirsê jî ana ez dixwazim ji te bikim. Hûn wek hêzek Kurdî ango Kurdistanî li xwe dinerin ya we ev ast we derbas kirî hûn wek hêzek netewî demokratî vekirî em karin bêjin sosyalîzmî yan jî îştîrakî hûn li xwe dinerin yan jî hûn wek hêzek Kurdistanî hûn xwe bêhtir nêzîkî Kurdan li her çar perçeyê Kurdistanê dibînin? Ha, ez vê nuqteyê ji te re werê eşkere bêjim. Em niha wek Kurdê, wek Kurdê Rojava, em xwe Kurdistanî dibînin, em xwe Sûrî dibînin, em xwe cizek ji hereka Kurdistanî am dibînin û em xwe cizek ji hereka Sûrî am jî dibînin. Ji ber wî hawî jî Ev ne windabûnek e doktor. Windabûnek di nerîna de ye heval me bi tirsî yanî partiyên Kurdistanî jî di vê yekê de ana bi tirs li we binerin gelekî ji ew çîka wê Kurdistanî ne gelekî piştrast dibin. Ha, niha hinek diçin ji xwe re tehlîla dikin çawa dikin tişkî din. Ez ser dibêjim û ez mesûl im ser axaftina xwe ge eveya nerînê PYD'ê û nerînê xweseriya demokratîk bi tevayî ne. Em Kurd in, em ê Sûrî ne, em ê Kurdistanî ne, ji ber wî hawî em teha yanî xwe cizek ji Sûrî jî dibînin, xwe cizek ji Kurdistanê jî dibînin û em proja me dawî ge hemî miletê Rojhilata Navîn jî karibin pevre jiyan bikin. Belkî hinek dê veya tobawiyet e. Erê, rast e, hinekî jî otopya ye, hinekî jî tumûhek e, lakin nerînê me yî esasî ke em li ser dimeşin û niha jî xweseriya demokratîk li ser wê hatiye avakirin, em Kurd in, Kurdistanî ne, Sûrî ne, demokrat in, nijadperestiyê refd dikin, Îsti'laa qewmî a kurdî li himber pêkhatiyê dijî em refd dikin, çawa em îsti'laa qewmî ya erebî li himber kurdan refd dikin, em a kurdan jî li himber êdin refd dikin. Baş. Doktor Nasir Hecî Mensûr, endamê Desteya Parastinê di Rêveberiya Xweserî de got ji dirbêsiyê me re bû spas bo beşdariya te û zengînkirina bultenê. Dem baş.